Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser vê dosyeyê, dosyeya gihandina alîkariyan li hember de wergirtina pere ez ê berê xwe bidime cem akademînasê Kurd Doktor Ferîd Sedûn. Doktor dem baş berî hemû tiştekî. Alîkarî destpêkê de ji kîja alî ve ji bo xelkê Rojavayê Kurdistanê bo nimûne bajarê Qamişlo têne şandin. Dema ku têne şandin çaweniya dabeşkirinê û bi taybetî ku gotin heye û li gorî jêderên taybet bijin pere têne wergirtin li hember dabeşkirinê. Êvar baş, rêz û silav. Yanî bi rastî ev çîroka alîkariyê û çîroka danhava pera ji aliyê komîna ve û ji aliyên kesên din jî yanî li taxa digerin, li kolana digerin doza alîkariyê dikin. Ji bilî alîkariya defterên ê ji bo gerandina gazê ya ji bo gerandina sotemeniyê bi li nav wana, yanî hetanî mal mal digerin doza alîkariyê dikin, dibêjin em dixwazin hûn alîkar bin, bi rêveberiya xwe re alîkar bin, bi saziya xwe ve alîkar bin. Bi partiya xwe re yanî ev ya jî milê milê milet gelekî li ser hatiye girankirin bi rastî yanî em tev dizanîn rêveberiya xweser di roja îro de mîzaniya wêna ji a Sûrî jî bilindtir e yanî tiştê ana ka destê xwe danîne li ser hemû warîdatê devera ku em tê de vê navçeyê ku em tê de ne yanî Rojhilatê Feratê ji bitrol û ji gazê û ji hemû Em bêje hetanî sînor û dergeh û qetên gi pere tê re tên yanî ji aliyê bazirganî ve bi aborî ve bi di çi warî de bi yanî pere tên ser. Te mîzaniyeke mezin gelekî mezin jî heye yanî ev ya jî gerek yanî xuya neba yanî gerek bihata ronîkirin ji milet re yanî pirê hanê ka dikevin kûdekê din çilo serf dibin dibin kûdekê ji kûdekê tên yanî hetanî roja îro kes ji milet vê ma nizane ne bes milet jî nizane. Yanî hetanî roja îro yanî em dikarin bêjin berlemanê wan Meclisa Wayî Deştiyê van tiştan nizanin yanî hetanî em nîzanê cem rêveberiya xweser jî yanî serokatiya rêveberiya xweser cem diyar nebûye. Fe ji ber wilo jî yanî hinek hene dest danîne ser em karin bêjin mîzaniya rêveberiya xweser di warê diravî de di aborî de ewana ew tenê van esrara zanin tiştekî ji xeyrê xwe re nabêjin. Madem wilo yî yanî û ew ew ya jî ti yanî muxesesata ji va komînata re danaynin. Yanî hinek komînatên di di hundirê hara de, taxa de bin, di kolana de bin karin bêjin yanî belkî xidmeteke civakî ji milet re dikin yanî bi kar û barên milet re wek muxtarê berê yanî berê muxtar ev kar dikirin a neka komîn va karê yanî dike. Gerek ew komîna hanê yanî gerek tiştik jêr yanî tiştekî wênayî taybet heba ji aliyê diravî ve. Yanî gerek alîkarî pê biba her mehane mesela her komîneke tiştik ji vê rêveberiya xwe ser giyabaye dê kesê gilêr û dinên kesê bi kar û barê wêna radibin yanî em karin bêjin meaşekî wana heba. Ev tişta ha tune yê bi rastî ji ber wê jî ji war gotinê xwe biqedînin. Doktor eger dengem dibihîze. Doktor. Nimûne ev gera gi çêbûye gi van deftera dibin û li cem xwe tomar dikin ji bo gi her meh ev cerê gazê bidin wana ya mazotê bidin wana. Herekê bi her rewê ji xwe re tomar bike wê 500 wereqê Sûrî jê bistînin. Ya gitar qexetekê imze bike li cem wana. Doktor Ferîd, nizanim xuya dengê me nabihîzê. Beşdar nabêje meselen sed, 200 wereqe, 500 wereqe bê alîkariyê berdê de. Yanî belkî hezar be, 2000 Nizanim eger hevkarên careke dî peywendiyê pê re bikin baştir e da ku dengê min bêhtir bigihê Doktor Ferîd. Doktor. Doktor dengê min dibihîzê? Ez bêjim dengê min nayê we. Na doktor dengê te tê me bes nizanim tu dengê min vedigere ne dengê te tê min. Dengê min li min vedigere. Doktor pirs di vir de doktor ew bû. Ew komînên tu behs dikê madam razî bûne bibine komîn û ser bi PYD'ê bibin. Bi çi mafekî pera ji xelkê werdigirin yanî ji ber ku weke tu dibêjê nayêne piştevanîkirin ji rêveberiya PYD'ê diçin bi sukra xelkê ditin heta ku pera ji xelkê wergirin. Yanî ev xwe dibe çi core navek lê tê kirin, çi core diziyek lê tê kirin. Zene yanî wek ganeka eşter dibêjim. Ev kesana li wir dengê min min vedigere ez nikarim iştexlim. Doktor dubare niha peywendiyê bi te re bikim doktor. Dubare dubare ez niha bi te re peywendiyê bike kontrol. Mebesta xizmetkirina revenda kurdî li welatê Almanya, penaberên kurd yên welatên Almanya dimînin, xwe ji bo hilbijartinên bajêrvaniyan berbijêrkirina xwe amade dikin. Ji yekem roj ve jî erkê berbijêrên kurd bi revenda kurdî li welatê Almanya dê naskirin ku di gelek bajarên Almanya berbijêrên kurd hene û armanca wan Xizmeta revenda kurdî ye. Li gorî berbijarên kurd ji arkê re didine xuyakirin ku ew di pêşerojê de wê bikaribin bêhtir xizmeta kurdan bikin û daxwazê ji revenda kurdî dikin ku deng bidine nûnerên kurdan yê serbixwe ku xwe berbijêr kirine di hilbijartinên bajêrvaniyên Elmanya de. Zê dubare vegerme cem Doktor Ferîd. Doktor hêvî me vê carê dengê te li te nevegerê bes pirsa em ew bû di vir de dema te got komîn ku muxesesat yan meaşê wan nînin madam ew razî bûne bibine komîn û ew bibine endamê komînê eger pera wernagirin ji rêveberiya PYD'ê bi çi mafekî dikeve piskura xelkê de tên heta ku herin ji wa wergirin yanî kî ew maf daye we li hember dabeşkirina alîkariyên ku bi xwe bi belaş tên kirê wergirin. Ana em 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 vêna dibêjin yanî wextê gava komînan çê dibin hilbijartin çê dibin yanî kesên jê xwe dibijêrin ji bo ku bibin serokên va komînê hanê û wana jî berê zanin yanî ev komîna hanê tim aş di wana de tune yî êgî xwe bide ber karê wê ne ev karekî xwebexş e yanî gerek pera li ser nestîne here lê rûnê xwe yanî wek tiştekî Xwe bexş xwe kirî bin vî barê hanê de xwe kirî bin vê yanî dixwaze xidmetekê ji vî miletê hanê bike ji civaka xwe re bike. Lê dema ke tê li ser wî kursî rûdinê û ca rêveberiya wê komîna hanê dike dibê ma ka ez ca ez ê çawa xwe xwedî bikim ez ê zarokên xwe xwedî bikim yanî îca ji niv re lê digere ke ji xwe rêkê bibîne pera bistîne. Ev rêya hanê jî ji xwe yanî di destpêkê de meaş tune ye. Û wîna ew jî razî bûyî ki bê meaş kar bike. Û wextê gava te li wê de ki rûdinê jî car rê ew riya ji xwe re vedike. Di bin navê alîkariyê re, di bin navê polkeyên şehîda re rê ji xwe re vedike ki karibê îca pera qezenc bike. Ev ya jî îca wê çawa çêbe ew sindoqa hanê danîn her here qexetekê îmze bike wê ji te re bê ka alîkariyê ber duwê sindoqa hanê. Alîkariyê me dawa çiqas dikin doktor ew dema ku daxwaza alîkariyan dikin wexta biçin kaxizekê. Ana êm ême erê pirsa me di vê dekê de ye. Yani wextê gava te re qexetekê îmza bike berê te li cem muxtar îmza dikir 50 were qişta distand me zanîbû bê yanî eve nirxê wêne çiqinde ye. Ana ka li cem wan e nirx jêr tune ye ji te re dibê alîkariyê berdê de yanî te wek min got yani hinek 500 were hinek hezar hinek 5000 hinek 10,000 e yanî ez dom bi serokê komîtê Got pêş îmzekirina wê yek wê xaniyê xwe wê xera bike û ji nev re ava bike û radiyê 5000 re berde û got gona gerek ti deha berdê dê. Yanî ev ya jî dikeve warê bazarê de yanî serekê komînê binere we ti karekî mezin dike yanî wê fêda ku te bê te xaniyê xwe xera kir tu ji nev re ava bike nema ca bi 500 wereqê razî dibe bûye alîkariya hanê. Yanî navê ne nema dimîne alîkarî bi rastî. Baş e doktor. Ev a dawî ke çîroka ke dawî derket ji xelkê re, ev alîkariyên girî ji derve tên yanî ê van saziyên navdewletî ki dişînin vê de ke ji bo kesên ê xezan bin, feqîr bin, ê mihtac bin yanî ji wana re gerek e vana bên gerandin. Yanî di riya UN'ê re tên li vê de ke kenîse bela dike yanî bizan baş li vê de ke ew hisetek wana heye yanî parek rêveberiyê tê de ye radestî wana dibe gerek ewana îca li xelkê bigerînin. Alaka ê ê li va cemiyatê hanê ev ê xeyrê ki tên belavkirin yanî navê te her meh ji te re namakê ser telefona dişînin yan tu zanibî wê kengî dora te bê te her rajê Kartona xwe û tê bîn. Ê wana li cem wana dibê em ê li mala belav bikin. Yani tu nemaze bije kişer mala belav bike. Devê deriyê gar nêdê kanî kiriya trumpêlê. Yani ka kiriya tî trumpêlekê. Ê ma gava ge tu di kolanekê re tu di celdakê re dir mana mal giş pevene. Ma giş pevene yani gerek ji wê kolanê gişî heqê wê trumpêlê bê stendin yani 1500 dolar. Ewana newro dikin. Mal bi mal 1500 jê tê stendin yanî bo wek bacê distîne ca bo derê ber ser wê kartona hanê distînin. Gava ke ew kolana hanê mal giş pevenik em bêjin 100 mal tê de yê yanî wê heqê wê tirimpê li 250,000 kiriya wê na. Ev li kûrekê wilo çêbûye va ye. Yanî rêna ji xwe re dibînin ev komîn ê me yanî di nerîna min de ez karim vê yekê jî ez bêjim yanî wek wek dozeke wek bengawaziyeke yanî li rêveberiyê dibê ev komînên gi van pera distînin gerek dadgeh bibin, gerek bên muhasebekirin ev pere tu çilo distînî û ji bo çi distînî û di bin çi bendî de tu va pera distînî ji xelkê. Gava ew feqîr e û te çû nan û şekir û birînc te jêr biriyê. Ma têra bi ca tê kirê jî jê distîn min. Ew feqîr bi xwe te jêr tu alîkariyê pêr dike. Ma gava ku tu alîkariyê pêr dike, tu çilo tu jêr dibê ca ka alîkariyê bide me. Ê min di nerîna min de evana gerek bên muhasebekirin. Çi kesek ev perestandin in, gerek wilo ji wan ar nemîne Doktor yani. Ferîd, Doktor Ferîd, ez dixwazim te gelek amaje bi xalên girîng kir di vir de. Ez dixwazim wê jî bizanibim. Behsa wê çendê dike ev bîtaqe ker çêbûne ji bo wergirtina mazotê û mazot hesr kirine bi wê jî. Serê her defter eylekê 500 leyre werdigirin. Ew bi çi mafek yanî xalên îdariya wê nake çawa ne heta ku werin pera ji xelkê bistên ser ku bîtaqekê ji wan re çêbikin. Defter eyl berê hene li cem xelkê, berê jî li cem we hene. Yanî karîbûn bê ku pera werbigirin dabeş bikin. Eger ronahiyê bixê ser vê de ev yek û ya duê Diyardeke dî jî li nava bazarên Rojavayê Kurdistanê çêbûye, dema ku diçine ser dukanên xelkê bi wan neçar dikin ku divê alîkariya bidin û alîkarî perene zor jî daxwaz dikin. Ew kî ne wê ku ew alîkariya werdigirin? Ne em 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 vêna jî dibêjin. Ji xwe ev nimûne hanê yanî rejîmê dest pê kir, ew bitaqa jêrê yanî kerta jîr yanî bitaqa zekiyê çêkirin ew aya. Her serê taqeke 500 wereqê Sûrî distandin. Taban di Sûriyê de ne yek û du ye ne bi milyonan e. Bi milyaratê pera hatin standin ser wê vî taqa hanê. Li vê dekê jî wê yanî wê tecriba li Şamê û li deverê di bin kontrola rejîmê de çêbû li vê dekê dubare bikin. Ewana jî ayna wê nimûne hanê li vê dekê dîsa dubare bikin wî karê hanê radibin. Ême li cem me yanî gaz sotimenî bi giştî yanî gaz û mazot bi gaz û benzîn bidekê pir yanî ji ber welatê me welatê bitrolê em em ne mihtacê wê bî teqa hanê bûn ji bo wela serê çilet her ji xwe re bermîleke mazot bîne yanî bi rastî yanî êm eslen yanî gerek ev bermîla mazotê bê pere dabana xelkê biba alîkarî bi xelkê re xelk mihtac li vê dike xelk feqîr in. Va, îcar bi ser wilo dijî, wê defter ayra te bibe, tu nizan wê defter ayr dibin cem xwe, bi rojane li cem wan nabîne hetanê ki cem xwe tomar dikin. Hemê beyanatê te dibin, dizanin bê çend zarokê te ne yan tiştê girêdayî bi malbata te vana gişî jê dibin. Ev yek jî a diwa, wî wî 500 wereqê hanê li ser distînin. Kê, kê destûr dayê te ki tu wî 500 wereqê hanê bistî û ji bo ji tu wî 500 wereqê hanê distînê? Gava tu dibêjî ez rêveberî me û ez hatime vî karê hanê saz bikim, tanzîm bikim yanî ev ya. Madem te xwe dayî ber û tu pê re dibê tu çima va perê hanê bistînî yanî û dora jî wextê gava ew mazo ji ser tê û li wana te dadigirin davêje ser kiriya Trimpêla gişter têne, sîtera gişter têne, bi kirê ji te distîne yanî. Herê ew kirê hanê li ser wê mazotê ji te tê standin. Ji ev hanê çima tê standin? Ana kesek li alîkariyê digerin, dibe tu kû yî tu ji ku hatî ji ser nabêje. Yanî nabêje ez meselen wela ez bi ser wîzareta meselen ewqafa ve me, ser filan wîzaretê ya desteya nizanim çi bi ser wê navem ya ez endamê wê name ya ez karmendê wê name. Vêna jî ji te re nabêje. Dibêje alîkariyê ji bo rêveberiyê, alîkariyê ji bo partiyê, alîkariyê ji bo şehîdan. Yanî ji te re hicetna derdixin ji bo ku neyê naskirin bê kî yê, ê gihatî ji te va pere ji te distîne. Û tu nizanî ji bê ew pere derin bi kû de kê dib. Ji ber wek em dibêjin yanî rêveberî ne mihtacî pere ye. Rêveberî de destê wê na li ser hemê tiştên aborî ne di hundirê ser rê erdê û binê erdê bin destê wana de yê. Doktor Doktor Ferîd, ew kesên tên ku alîkariya werdigirin xwe nadine naskirin weke te gotî bi navê şehîda, bi navê rêveberiyê, bi navê partiyê. Çiqasî ferz dikin li ser xelkê ê dukandar û bazirgan? Ew çiqasî ferz dikin? Ana ew ew dibêjin tiştekî xwebexş e, tu çi qendî bidin tu yanî pirsgirêk divê nade tune yan tu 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 wereqakê di 500 wereqî di vê gotinê pêşikê ji te dibêjin. Tê rajê 500 wereqî bide di di ma heval ma 500 wereqe çi ye ji te re piskewîtek pê nayê tu dibê ma heval ma ne ew 500 wereqe ev ji min tê tu dibêje xwebexş e alîkarî yanî ê bê ev 500 wereqê min dibê na wela çênabe dibê tu zêdî wilo bide yanî wê bên devê tiriyê dikanekê disekinin Wê xwediyê dikanê re bi 5000 a bidê dê. A divê 5000 çi ye? Gerek tu tu sed hezarî bidê dikana te rojê nizam çi qenî derdixe. Yanî nema dimîne alîkarî. Yanî ya xwediyê dikanê ma dikana xwe bigire. Te fêm kir? Û ya divê bide wana ya divê ji ber wana bireve yanî cîk tune yê here gilî lê bike. Yanî aneka ev evê got pere ji wana tên stendin. Gi cî kebaîr ji xwe ez vê nadibêjim. Yanî mehkema keba ez ê herim lê gilî bikim, ez ê herim cem esayîşa, ez ê herim meselen li deverek hebe, ez vê xiyab yanî hatin dibe alîkarî, ez alîkarî ji bo çi didim wana? Ev ka ew di rast kesena kî ne? Rêveberiyê ew teklîf kirine ji bo ku vê alîkariyê bidin hevdu, wele ji ber xwe ve hatine, wele PYD wana teklîf dike, kî wana teklîf dike girabin alîkariyê bidin hevdu. Ême em dibêjin ev tiştane gerek zelal bin. Wextê gava ev kesana ji ber xwe ve radibin, wek em zanin ew wana gilî bikin wana hepsê kin. Gava ku cîhetik hebe, alîk hebe ku wana dişîne ji bo ku va pera bidin ser hevdu divê em zanibin bê ev kesana kî ne û ev pera dirin kû de kê û ji bo çi ne û ji bo çi di bin danê zorê dije ji xelkê tê standin. Ma wextê tê tu dibê alîkarî ême êm sed wereqe ji min tê tu dibê ne wala sed wereqî tiştik nayê kanî 10,000 e. Ê ji min nayê 10,000 bi te bidim. Baş e doktor. Doktor ez ê vegerime ser xala alîkariyên ku ji derve têne ku te behs kir ku bi ser xelkê de têne dabeşkirin. Gelo rast e bi ser hejaran de têne dabeşkirin yan jî weke ku dibêjin mehsûbiyat hene ew ê ku alîgirê wa be yan dostê wa be kes û karê wa be bi ser wa de têne dabeşkirin yan jî rast e ji bo hejar û feqîra têne dabînkirin û texsîskirin em bêjin. Tu zanî tiştekî digê balfirxana Qamişlo bi sedê tona tên, bi hezarê tona tên ev yanî pêdeviyên jiyanê lo şekir û birinc û zeyt û çimiştê wilo wana digên digên vê dekê dirê ber destî anaka li vê dekê saziyeke sereke heyî ji aliyê dewletê ve ji ber tiştekî fermî derbasî vê dekê alîkariyê ki diriye saziyên navdewletî derbas dibe bi şêweyekî fermî derbas yanî bi Erêkirina dewletê derbas dibe. Danûstandinê wan bi dewletê re ne, danûstandinê wan ne bi rêveberiyê re ne. Bi rêya metarê derbas dibe li vê dekê ew saziya dewletê wêna radestî xwe dike. Hinek jê yanî beşik jê dire bin dest bin destê muhafizê Hesekê yanî ew belav dike ew ji aliyê rejîmê wan berî û beşek di jî tê ji rêveberiyê re yanî rêveberî bi zorê distîne bi rastî yanî ne wana nikarin belav bikin illa ge pira rêveberiyê bigî ew wana gerek ji kesê xezan û hejar re bi ne wilo wana lê hetanî roja îro jî yanî wek li ber çavan xuyaneyê feqîrtiyê pir in xelk gelekî mehtac in hejar pir in kesên yanî ge nikarin pêwîstiyê jiyana xwe ji xwe re debar bikin yanî peyda bikin hetanî anaka Nehatî yanî tê xuyanîkirin li vê dekê mana tu ev alîkariyê gi tên narin ji kesên hejar, narin ji malbatên feqîr yanî dirin bi deverên divê. Ev jî ji xwe mehsûbiyat in yanî ji hevalê hevalê xwe re hevalê ê nêzîkî wana bin, ê ki bi ser wana ve bin bêhtir li wana tên belakirin yanî di nav re jî ji xwe wê nabin hebin wê bigên malbatên feqîr wana ji bo ki bêjin honora komînata nava xelkê feqîr jî bela kin yanî fe yanî ev gendelî û mehsûbiyat pir in di vê meselê de. Gelek spas ji bo Doktor Ferîd Se'dûn Akademînasê Kurd ji bajarê Qamişlo ku tu min re bûyî.